Merhaba temaşanên hêjan. Bernama me ya li ser nirxandina 22yan û ji bona hêviyê 23yan mêvanê me hevserokê MED-DERê yê Amedê Mamosta Rifat Ronî. Mamosta sala 22 çand nirxînin ji bona 23yan cê hêviyê we çi ne? Belê gava em li sala 2022 ya dinêrin bi rastî saleke bi têkoşînê, bi parastina nirx û rûmetên neteweyî ji bo gelê Kurd em dibêjin bi têkoşînê û parastina nirx û rûmetên neteweyî dagirtî salekî wisa bû. Çima em viya dibêjin? Ji ber ku li ser hemû nirx rûmetên gelê Kurd ên neteweyî û destkeftiyên ku di 45 salê dawî de hatibû destxistin, dagirkerên vî welatî êrîşên hemû destkeftiyên gelê Kurd kirin. Li çar aliyê Kurdistanê hem êrîş, hem dagirkirin û hem jî destkeftiyên gelê Kurd ê ku 45 salê dawî de hatibû destxistin, armanc tunekirin û di heman demê de jî înkara gelê Kurd bû. Lê em dikarin di heman demê de bêjin sala 2022yan bi êş, bi êrîş, bi dagirkirin, bi înkarê jî derbas bû. Lê em viya baş zanin gelê Kurd ji bo nirxên xwe û ji bo destkeftiyê xwe yê 45 salê dawî ku di têkoşîna di pêvajoya têkoşîna azadiyê de hatine destxistin, li dora wan bû xelek û hem berxwedanekî û hem jî xwedîderketinekî neteweyî nîşan da. Ji bo sala 2023 jî daxwazê me em dibêjin ji ber ku hemû hêzên hegemonîk û serdestên Kurdistanê li hemberî gelê Kurd, li hemberî destkeftiyên gelê Kurd ji bo tunekirina destkeftiyên gelê Kurd bûne yek, wê gavê çare û çareseriya gelê Kurd jî ew e ku li dora van nirxên xwe yên neteweyî bibe yek û yekîtî û hevgirtina xwe pêk bîne. Bi van hêvî û daxwazan sala 2023 jî em dibêjin bila bibe sala aştî, aramî, azadî, wekhevî û di vê salê de bila van nirxên mirovahiyê serwer bin. Yani hem aştî, hem azadî û hem jî wekhevî bila li vî welatî serwer be ku gel netewe, civak, êdî van êş û xemgîniyan nekşînin. Sa el dîsa jî em dibêjin em hêvîdar in sala 2023 bibe sala serkeftinê, bibe sala kêfxweşiyê, bibe sala serweriyê. Gelek spas, sersala we jî pîroz be mamosta. Em jî spas dikin û sersala gelê me û hemû gelên bindest û azadîxwaz pîroz be.